35emîn Kongreya Asayî ya Partiya Komarî ya Gel CHP'ê bi daxwaza zêdekirina demokrasiya nav partiyê û guhertinê bingehî li paytextê Tirkiye Enqereyê bi rê ve çû. Di kongreyê de hem baskê opozisyona navxwe ya partiyê hem jî desthilatê behsa guhertinên bingehîn kirin lê belê bi taybetî di meseleya Kurdan de nakokiyên CHP'ê di vê kongreyê de jî bi awayekî eşkere xuya bûn. Berpirsên kongreyê rê nedan pankartên bi kurdî. Pankartên ku tê de daxwaza aştiyê dihatin kirin ji aliyê berpirsên salonê ve hatine derêxistin. Gerçekten de Türkiye'nin en temel sorunu olan Kürt meselesi konusunda bu sorunu. Ez hêvîdar im ku CHP bibe bersiv ji bo meseleya Kurdan. Êdî mesele tenê weke meseleyeke esayîşê neyê dîtin û di bin banê perlemantoyê de rêyên çareseriyê bên dîtin. Ez bawer dikim serokê me jî peyama wê yekê dide. Barış odaklı politikalarla ve parlamentoda çözümü noktasında bir sonuç çıkacağını düşünüyorum. Parlamenterê CHP'ê Îzmîrê Mistefa Balbay jî weke nûnerê opozisyonê hewl da ku ji bo serokatiya partiyê hevrikê digel Kemal Kiliçdaroglu bike. Lê encumena partiyê piştgiriya wî nekir û ew weke namzet nehate destnîşankirin. Guhertin tenê bi guhertina şexsan û navan nabe. Divê rêbaz û armanc jî bêne guhertin û karekî cidî jî bo vê yekê were kirin. Lê ya rastî ez zêde bi hêvî nîme. Ez nizanim ka serokê birêz dê çi guhertinekê bike. Sekreterê Giştî yê CHP'ê Gürsel Tekin jî ku yek ji wan kesên herî bi bandor e di nav CHP'ê de, dibêje çi bê rêk û bêkî di nav partiyê de nîne. Ana muhalefet olarak Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Em wek CHP di nava pêvajoyê de amade ne ku rola xwe bilîzin. Em amade ne alîkariya Serokwezîr Davutoglu jî bikin. Gelek hêviyê me hene. CHP dê xwe amade bike ku bibe deselat û CHP ew hê jî heye. Yurtta barış, cihanda barışı el birliğiyle sağlayalım. Di encama kongreyê de Kemal Kiliçdaroglu weke take namzet dê bibe serokê partiyê û 60 kes jî dê ji bo meclisa partiyê bêne hilbijartin. Di nav 35emîn Kongreya Asayî ya Partiya Komarî ya Gel CHP'ê de Serokê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu behsê pêwîstiya guhertinan dike. Li aliyê din Opozîsyon jî heman daxwazê dike. Lê belê kes nizane kanê CHP dê guhertineke çawa bike ku piştî salên dûr û dirêj bikaribe bibe desthilat. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.